Di mijareke din de Meclisa Malbatê Şehîdan û Şaredariya Gel yên bajarê Çelebiyê yê Kobanê ku saziyê wan ji ber êrîşan ji xizmetê derketibûn careke din aktîv kirin. Meclisa Malbatê Şehîdan û Şaredariya Gel yên bajarê Çelebiyê yên girêdayî herêma Kobanê ku saziyê wan ji ber êrîşan ji xizmetê derketibûn careke din aktîv kirin. Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Çelebiyê têkildarî mijarê diyar kir ku piştî demekê ji şer ew carekê din di navenda xwe de dixin xizmetê û ew bi hêvî ne ku hemû saziyên ku ji ber şer ji xizmetê derketibûn carekê din werin aktîvkirin. Girêdayî mijarê Şaredariya Gel a Çelebiyê jî diyar kir ku piştî şerekî dijwar ku navenda wê ji xizmetê derketibû ew carekê din Şaredariya Gel dixin xizmeta gelê xwe û ew ê hîna zêdetir kar û xebatê xwe bikin. Wek di dîmen û wêneyan de xuya dike ku Gelek ziyanên madî li van her du navendan bûne, Şaredariya Gel û Meclisa Malbatê Şehîdan rixmî van zehmetiyan jî navendên xwe dixin xizmetê û wê sererast dikin. Piştî vî şerî ku xerabûn çêbû û wêran çêbû û talanî çêbû, em niha hîro hatine ser karê xwe, em kê dest pê bikin hemleyê paqijî, em sifteh da kê niha Vê gemarê rakin, pak bikin û di pê re jî em kê eqsamê xwe niha ê sifteh em kê avê û ê hemlê nedafê, qismî nedafê em kê bi rê bixin. Heta di pê re rehet rehet em eqsamê din bi rê ve dibin. Û em careke din dibêjin em xêratina hevalan gî dixwazin ji Kobanê de ê saziyê me yê Çelebî gîşkî hazir bûne ku gîşkî me re alîkar bin em va gemarê ji vir rakin. Em jî wek sazî malbatê şehîdan piştî te dît şerek li vê derê hate kirin, piştî şer Em niha resmî li bajarê Çelebî em saziya xwe ya malbatê şehîdan vedikin û em niha destpêkê dest paqijkirina wê dikin û piştî wê jî em dest bi kar û xebatê dikin. Em hêvîne saziyê me din giştî jî werine vekirin. Tedî sazîne me jî hîn esker cêş tê de heye em dixwazin ku ew jî jê derkevin ku em her kes medenî vegerin û kar û xebata xwe bikin. Silav rêj walan.